Di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermend Îmad Silêman berhemek nû derxistiye bi navê Hemo Hemo. Ji bo ku em bêhtir nas bikin wê hunermend Îmad bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Hemû kêm xwîn şêrîn e hemû hemû Bejn û balê dihejîn e hemû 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 kêm xwîn şêrîn e hemû hemû Bejn û balê dihejîn e hemû hemû Dilê keçka dêşîn e hemû hemû Dilê lawa dêşîn e hemû hemû Dilê keçka dêşîn e hemû hemû Dilê lawa dêşîn e hemû hemû. Belê niha jî hunermend Îmad Silêman bi me re yê biriya telîfonê. Siba te xweş be. Serçavê me siba we jî bi xêr be. Belê destpêkê pîroz bi berhema we Hemo Hemo. Sax be, sax be. Em jî spasiya we dikin. We jî îro kêfxweş im ku ez bi we re me. Baş e, gelo ji kengî hûn amadekariya vê berhemê dikin mamosta Îmad? Wala bi dor re ma ji ev salek heye yanî teqrîben ev salek heye heya em haziriyayê kir heya me xelas kir. Baş e, em behsa vê strana we bikin ji xwe ew filklor e, gelo ev stran ji filklorê kîjan deverê ye mamosta Îmad? Wala min ji aliyê Bakur pê yanî bihîst yanî a Bakur a. Ê herêm wek herêm ne diyar kîjan herêmê ye, filklorê kîjan herêmê ye ji Bakur? Wala şixulê Cizîra Botan ez e xêwa wilo yanî tiştê min bihîst yanî wilo e. Baş e em behsa ekîba karê vê berhemê bikin, belavkirina muzîkê, mîks û mastering, stûdyo her wiha kamîra. Destpêkê spasiya Mihemed Sadûn dikim, hunermend Mihemed Sadûn ew gelkî alîkarî min re bû me li Stenbolê me kir û me li vir deng bi Merwan Şilîmî ez gelkî spasiya wî dikim. Belê silavê me ji wan re. Yanî wa yanî alîkarî min kirin ev stran me me çêkir. Ew got. Belê û kamîra? Kamîra spasiya Nûrî Malva dikim. Belê. Û Danî ez belkî spasiya wa dikim li alîkarî xweş min re bûn û texsîr nekirin yanî ez spasiya wa belkî dikim. Belê li ku derê dîmenên xwezayî yên vê berhemê hatine kişandin? Li gundê Gurbawî me me kişand. Belê belê. Sûreyê Gurbawî spasiya navenda navenda Gurbawî jî dikim. Ez gelkî spasiya we dikim. Ew jî alîkarîkek baş bi min re bûn yanî. Baş e. Ji xwe ev stran mamosta Îmad deng veda. Gelo hûn bi vê stranê navdar bûn yan stranên we yên naskirî hene? Wala gelek stranên min hene bes ez bi vê stranê navdar bûm yanî. Bêhtir hemû hemû. Stranên baş hene bes hemû hemû ez pê navdar bûm yanî. Belê. Gelkî milet teqebul kir û baş bû yanî. Baş e. Hetanî niha nêzî çend berhemên we yên taybet hatine tomarkirin? Kasêt wala klîp? Kasêt û klîp her du. Kasêtê min dor heşt neh kasêt heye ji ma teqrîben ji not û niha di kasêtê min hene. Heya elfê heya 2008 ev heye yanî kasêtê min hebûn tey berê me kasêt dadigirtin û klîbê min ev klîba hemo heye û klîba çi zeman xayîn e klîba firotin firotin klîba evîn. Pênc klîbê min hene. Belê. Baş e. Mamosta Îmad gelo nûkirina stranên folklorî çiqasî giring in ji bo pêşxistin û nûjenkirina strana kurdî li gorî nerîna te? Folklor îro folklor gelkî miro niha di vê dema han em bi kêrî folklorê xwe bîn wê gelkî baş bû folklor yani niha min me çend stran û çend hunermenda me dît klîp çêkirin bes folklor te dî bê çûro milet teqebil kir û milet dî yanî gelkî xweş e. Yani folklor mero ti carî folklorê xwe Hûn danik yanî me li ser filo ha di stranê dijî ez çê dikim. Ha ha stranê dijî çê dikim. Me folklor in. Belê. Carî meriv ser folklorê xwe meriv hûn danik folklorê xwe baş. Baş e ji bo derxistina berhemeke serketî ku ji kaniya folklora Kurdî wergirtibe çi gerek e peyda bi li ba yê yan ya hunermend û stranê? Çilo yanî yanî çilo bes min li ber. Belê. Mamoste Îmad ji bo ku em stranekê derxînin ew stran em bêjin cêdera wê folklor be. Ji bo ku ev berhem bi awayekî serkeftî derkeve bê nasîn Çi gerek peyda be li ba kesê ku bistirê, her wiha li di vê stranê bixwe ji bo ku encamekî xweş bide. Ger tu di stûdyokê baş Tomarkirin. Tomarkirin bike te deng baş e ya niha Merwan Şilimê spasiya gelkî dikim yanî Krîst her du yanî tecrîla wa gelkî baş e got Merol cem wa bisecilîne wê tişkî baş derkeve pêr tu Li stranê biteebe heyatê di stranê rak. Divê yê hunermend çi li ba wî peyda be weke deng. Deng a deng bû û deng yanî ha ê mizgirkî reqsa kurmancî lê dixin pê bû dengê merov pawrê dengê merov xurt dibe. Di filiklor de ev tişt baş e tê de yanî ku merov filiklor bike. Baş e dêmek li gorî nerîna te dengekî baş be, rîtmekî xurt tê de hebe û her wiha tomarkirineke baş derkeve. Derkeve, tomarkirinek baş be û dengekî wilo piçikî gir yanî wilo qalind be. Folklor de ev baş e, ev xwe tê xwestin gelekî. Belê. Baş e projeyê we yên bi rê de çi hene mamoste Îmad? Niha di stranê de çê dikim, ez ê bikim klîp, ez folklor ez nima ez nasekirim niha vê demê niha her Belê. Yanî pêş heya bi min xelas bi yanî şeş meh in dike salkê ez ê çê bikim. Belê. Niha va car dê stranê xwe çê bikim. Navê wan dikare bêj yan jî ev nişkavey heya derkeve? Xwedê Xwedê heya heya wir derkevin em De baş e. wê baş bû. Gelek. Wê spasî ke ji evê gopsirana min rabû wê giraj stranê gişî jî spasî ke ji Ebû Leyla re dişînim. Belê. Marada Begdaş yanî wan min texsîr nekir xwe Ebû Leyla raj strana min yanî ev klîb û stran giş wê rajtê spasiyayî gelkî dikim yanî. Li rêya qenala we re ez gelkî spasiyayî dikim. Belê gelek spas ji bo te hunermend Îmad Silêman tu bi me re bo biriya telîfonê car dî jî pîroz bi berhema te yî nû Hemo Hemo. Baw ez jî spasiya we gilkî dikim, spasiya kadrê we gilkî dikim, spasiya bûyer gilkî dikim û serkeftin ji we re û di riya qenal da we re mero gilkî serbilind e û spasiya we gilkî dikim, gilkî dikim, gilkî dikim. Spas xweş her hebî. Hemû kêm xwîn şêrîn e hemû hemû Bejn û balê dihejîn e hemû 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 kêm xwîn şêrîn e hemû hemû Bejn û balê dihejîn e hemû hemû Dilê keçka dêşîn e hemû hemû Dilê lawa dêşîn e hemû hemû Dilê keçka dêşîn e hemû hemû Dilê lawa dêşîn e hemû hemû. Peywendiya Hemo Hemo Yara wî çi spehiya Hemo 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 xayê gundiya Hemo Hemo Yara wî çi spehiya Hemo Hemo Yara wî wek horiya Hemo Hemo Nazik û çi spehiya Hemo Hemo Yara wî wek horiya Hemo Hemo Nazik û çi spehiya Hemo Hemo. Hemoyim sim bê reş e hemo hemo.